Belê gelî Musulmana helwesa derseka dî ji dersê di vê hicreta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bo Medînê ew e ku însan tewekkula wî li ser Rabbil Alemînî bîtin piştî ku esbaba digirîte ber. Wextê însan hemî esbab û wîqaye girtine ber Piştî hingî xwe nehêlîte pîviya van esbaba ve. Bêjîtin madem min ev şûle kir xilas dê necahetê înim nexêr. Tu çend esbaba bigirîye ber eger tewfîqa Rebbil Alemînî nebîtin tu serferaz nabît wî şûlê xwe de. Vêca ya fer ew e însan tewekkula wî bes ser Rebbil Alemînî bîtin. Wextê Pêxember û sehabiyê wî Ebû Bekir, Xwedê jê razî bîtin, dene rê û berev Medînê ve diçin çin şikeftê dimînine ve. Evê şikefta hegelî bisilmana gelek ya biçîk e û pêxember û sehabiyê wî yê di vê şikefta hev ve kafir yê dîv digerin her kesekê bînîtin pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û sehabiyê wî dê 180 denê hediye. Çi bi saxî bînin çi bi mirî. Ev kafirê te çin lê digerin û çûne ser serê şikeftê û ber dergehê şikeftê û li dewrûberê şikeftê dirawestiyayne, Ebû Bekir Xwedê jê razî bîtin bêjte Pêxemberî sallallahu aleyhî weselem, Ey Pêxemberê Xwedê, eger êkê ji wana nûke sehkete bin pêt xwe dê me bînîtin. Sehkenê çend mewqifekê nexweş e gelî bisilmana, kafir yê li dîv gerin da bigirin û bikujin. Da bala wan ji xwe veken û eger yek ji wana sehkete bin pêt xwe dê çavê tiwana Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û sehabiyê wî kevin. Belê sehkene kesekî eger wextê esbab girdine ber piştî hingî tewekkula wê ser Rebbil Alemînî bîtin ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin, Ya Eba Bekir, tu çi hizir dikey bo du kesa ku kesê sê digel wana Rebbil Alemînî bibîtin. Kesê sê digel wana Rebbil Alemînî dibîtin, Rebbil Alemîn piştevanê wana bîtin. Dê çawa ev kesê te necahetê naynin û dê xusaret bin. Belê gelî bisilmana Rebbil Alemînî ew parastin ji wê şikeftê de û kafir yê li dîv digerin û yê çûye ber dergehê şikeftê û û çavê wana vê nakevin. Eve jî hemî parastina Rebbil Alemîn ye bû. Ebdê tu yî evêt ku baştirîn tewekkul heyt dan li ser Rebbil Alemînî û piştewana bes bi Rebbil Alemînî ya germ e.